إن الحمد لله إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما وبعد، إن أصدق الحديث كلام الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. خدای تبارك وتعالى سورتك بناوي التوبة دانا، توبة بناوي توبة دانا. فأورو إن شاء الله موضوع خدمامة دل توبة. ولی خوب ده توبە چییە؟ ئینسان تەوبە شۆڵێکی غەڵەت دەکات و پاشی دەبێ شۆڵێ پەشیمان بیتەوە. ئێجا چ داوا لێبوردنێ لە ئینسانێکی دەکەیت زوڵمەکتە بەرامبەری کردوێ، غەدرەکتە کردویت، یان چ زوڵمەکتە بەرامبەری ڕەب العالمین کردویتن و تو دێ لێ ئەوێ دیبی. بەرێ خۆب دێ پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيجيت التائب من الذنب كمن لا ذنب له. أو كسيك جناحك يتكت وتوبة لوي جناحك كت هل وكو جناحنا كت زانا هل وكو أو جناحة نكر ف بس أو جناحة بحق رب العالمين، نبحق كسكي تمالوي خالة غدر اللي كده. دەبیت تو بچی گردنە خۆ پێ ئازاکە یا حەقی ئەو کابرای بدەوێ هینگی خدا لێتە خۆش. خدا ئەز بچم ماڵی کەسێکی بخۆم زوڵمێ لێ بکەم غەدر لێ بکەم پاشی بێژم یا ربی وڵی من تۆبە من غەدر فلانێ کراوە ناخۆ. دەبی بچێ نک صاحب حەق، تو داوا لە صاحب حەق بکەی پاشی دێل خدا یا ربی خدایە ئەز چۆن من گردنە خۆ پێ ئازاکەی یا من حەقی وەدایێ یا رب خدا تجي من عفو كيف أو غلطاك ومن كده برامبري أو إنساني. أوه روجيكي لولات أستراليا ظلامك شو تقدر تقول ما مقولت أنت بسلمان جاهلة قلت مقولت نيوجا كي قلت والله نيوجا معك مقولت بو قلت هن جناح من يتكره هن جناح من يتكره اگه هندی عمره مای توبه بکم خدا قدر من خوش نکن ما ده بو نویجا کن مگوته بره خوب ده خدای تبارک و تعالی بجی خدای تبارک و تعالی القرآن بجی قل يا عبادي قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. أي خل أي جناح كر اوید که گناه زور کرده للرحمة خدينا امید نبن. اگر هنگو رحم اگر هنگو توبه کرد از دل گناه و همی خوش. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بيجي كل بني آدم خطاء همو بتكر آدم حتى پیغمبر غلطات كان عليهم الصلاة والسلام. وخير الخطائين التوابون وباشترين لوان أول لو بتكت آدمه وجناحك يدي كان باشي بعجلة دي توبك. اگه جاري كدي جت أو جناح كده هر توبة بك بس توبة شرط توبة تي تا جناحك كير دي پشیمان بو یا ولو جناح آخر ودي بيجي يا رب العالمين يدي آري كاري من با از نش نخ نش كجاري كدي ازوي جناحي نكم و پاشی دی داوا لبردن داوا توبه دی که چونکی توبه معناه لبردن. یا رب العالمین من توبه از پشیمانم لوی گناحه و جاری کی دی از وی گناحه نکم آری کاری من. بس دیش ساجی اگر تا او گناح کروا جارێکی دیژی تۆبە بکەوە. ئەگە جارێکی تا ئەو گوناح کردەوە جارێکی دیژی تۆبە بکەوە. لەبەر هەندێ. Eger te îhmal kir, nuke min heqê te xwar, min tu îhmal kirî. Ez nik te rahatim, qerê te min nedawe, malê te min nêxware ez peşîman nebûmewe. Li ber hindê Kak Mevlûd du rekat tehiyel mescid lazim e. Ve dibêjîn eger te îhmal ket, Xwedê te zor pê nexweş. Ez şewa dî malekî bûm. Got yaşê zor xelq qerdarê min e. Ya li hemiyê nexweştir ez ê îhmal kirîme. Goyê xwe nadene min. Zane ewe cerîme ye. Û her wiha tu gunahekî bikey heqê Rebbil Alemîn. Eger te tobe li dû nekir, diyar e te Xuda bi çi nezanî. Ewe muşkilekî mezin e. Gunah te kir tobey bike. Eynî gunah te kirewe eynî tobey bikewe. Bizane ku Rebbil Alemîn Rebbekî Xefûr û Rehîm e. Bes berê xwe bidê. Li ber çi ez bijim mirov nabî gunaha kir ege bişê. Çunkî ewe gunah min kir, tu wextê gunahê de ez mirim. Tobe min nekir. Îca hingî tekbîr çi ye? Yê hey li ser gunahê miri. Yê hey li ser zînayê miri. Yê hey li wextê ereqxwarinewê miri. Yê hey yê çûye diziyê kuştineyê miri. Eger muşkîle lêre ewe ye, eger rast e her gunahekî tu bikey tobey li dû bike, bes eger te gunah kir, Xwedayê mecal neda te tu tobey bikey, tu yê di gunahê de yî, bêje wela dê wê gunahê kem paşê dê tobey kem. Eger di wextê gunahê de ruha te hate kêşan. Be hingî tekbîr çi ye? Bel ber hindê miro daîmen haga li xwe bît. Daîmen haga li xwe bît tobey biket. والذين لا يعبدون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيها مهانا آه. Xwedayê Tebareke ve Teala dibêjî, Her kesekî Xwedayekî dî biperistî yan zînayê bike, zîna şert nîye bes tu yê jinekê bibînî. Bi çavê pîs jî berê xwe bidê şerefa yekê zîna ye. Got yek behsê behsê awa min dike kiçekî ho kir min ho nekir nizam ke kurekî min ho kir te goyê Xwedayê goyê te zîna kir. Te qise kir dewê te zîna kir. El eynu teznî wel idnu teznî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî çav zînayê diket, dew zînayê diket, guh zînayê diket. Ve dibêjî ew ayete her kesekî kesekî bêgunah bikujî. Gunahê zor mezin in. Yan zînayê biketin. Ve li ber hindê Ve Xwedayekî dî jî biperestît bê Rebbil Alemîn. Yelqe ethama. Dê gehîte nexweşiyekî zor ezîm. Wekî agirê cehennemê yexludu fîha muhana û dê tê da mîntewe. Xweda ezabekê dê vetê heta Xweda dixwazî. Yê hey mumkîn e heta hetayê tê da bît. Bes berê xwe bide rehma Xwedayê Tebarek ve Teala dibêjî lêre îlla men tabe. Ah ya Rabbî tu çend ezîz î ya Rabbil Alemin. Ya Rabbî hubbê hemû tiştekî li dilê min bîne derê yê xwe û pêxemberê bixe derê. Tu hin ezîz î ya Rabbil Alemin. Îlla men tabe. Bes tobe kirin kîfayet nîye. Ve amene. Û paşo tobeyê di îmanê nî yanî dilê îmanê niwêj in. Çunkî miroyê neker niwêj meyê gotin lêre kafir e. Niwêja spêdê tu neraviya te guh li bangiye tu neraviya emden tu kafirî heta niwêja nîvro. Hesab ayetê di Quranê û hedîsê. Îlla men tabe we amene we amile amelen salihen. Ah! Ew ê ku tobe biket û ew ê ku li paşi tobe emelê salih biket û paşi emelê salih niwêj û tiştê ho biket. Ulaike yubedilullah seyyiatihim hasenat. Subhanallah. Li wê zêdetir tu çi dixwazî? Te heta noke Xuda neke te ne yanî bi mirov dibêjî wekî dibêjî te însan behsê hemû misilman e. Kesekê Xudayekî bi xeyrî Xudayê perestî. Yan kesekî çû qetlekê kire. Yan zînayê kire. Bes paşî tewbekî nesûh kir. Hesta we Xuda perist, îdî neço zîna nekir û li qetlê jî peşîman bûwe, ewey Xuda dibêjî dê ew gunaha te dê bo te bi xêr nivîsin. Berê xwe dê ew çiyayê gunaha dê bîte çiyayê xêra. Bezûkî me gote, wela nebêje dê çim kê kabirayê kujim û kî min kuşt paşê dê tobe ke. Bi eger kabirayê tu kuştî hingî tekbîr çiye xwe qetil se tehsêb e. Niyeta qetlê tu yê çoy. Zînayê eynî tişt. Li ser zînayê kabira tu mirî, li rêka zînayê tu mirî. Çaw dane şeref û namusa alemê zîna ye, mirin e. Ber ber hindê muhale bikin tobe tiştekî we toye berê xwe bidê em bînîn wê mizgewtê. Gêsik keyn ziblê wê çend kêm bî çem zêde hemî bayne bin mafûrê. Mudetekî kêm dê bîne mafûr bilind bû. Wextekê debî bi terîsa bînî û ziblê firedey. Eynî gunah jî we toye. Wela bêje gunahekî kiçike ye, na bi Xwedê naxwe. Gunahê di kiçike ye hêdî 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 dê bine çiyayekî gunaha. Li ber hindê gunaha kiçike û gunaha zêde debî tu tobey li ber bikî. Qala sallallahu aleyhi ve sellem Kullu benî Adem xetta xeyril xettaîne tewabûn. Hemû benî Adem dê xeleta ke. Hemû benî Adem dê gunaha ke. Çunkî melaiketa gote Rebbil Alemîn, Ya Rebbil Alemîn ma te însan bo çê dê xelq key? Em melaiket şew û roj taetê te dikey, mandî nabîn. Li bin emrê te naçîne derê, te çi îhtiyat bi însan naye. Li Xwedê, Xwedayê Tebareke Teala dibêjî e bes ew însane dê gunaha ken dê tobe jî ken bî. Dê peşîman bine were dû. Tu xedrekî lê kê bikey, biçiye mala û bêje wellahî ez zor sulhayê çi, sulhê kuştina xelkê, çi mewêrê ya jina ya tiştê ho, ya şêx me kire qurbanî te. Etfa xwe, exlaqê xwe yê îslamî nîşa dan û li kabilayê xweş bû. Bi Rebbil Alemîn. Wellahî tu çend baş bû Xuda bilyon caran te mastir e, baş çêtir e. Wellahî gunaha te hindî wê dinyayê bît rehma Rebbil Alemîn milyon caran wê dinyayê mezintir e. Bes çi ye? Hîç wextekê neçe bin we û te tobe nekirbît li gunahê wê rojê bi te kirin. Û bêje ya Rebbil Alemîn alîkerê alîkarê min be ku ez Êdî wa gunahane neke. Qur'ana Kerîm ayetekî mezin bi navê Tewbe, ayet bi sûretê Cum'a. Cum'a te çû, cum'eyek te kir, te ne, mesela cum'a dî li te yê çû. Gunahekî zor mezin e. Çunkî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî men gabe thelâthe cum'a kutibe minel munafiqîn. Her kes sê cum'a xiyab bît, Bi munafiq dê hête nivîsayîn û Xuda dibêjît munafiq ew in fi dirkil esfelî minen nar, munafiqê di binê agirê cehennemê de ne. Bo jinan e, bo piçûkan e, bo ege hewa sar bûne, bo misafirin e, bes bo min û te. Sê cum'a li jiyana xwe li dest bidey kutîbe minel munafiqîn. Me hemiya sê cum'eyê li dest dane. Bes min tobeyê kiri. Aya hingo jî tobe kiriye? Mimkîn e sibey jî, heftiya dê jî muşkîleyek bo te peyda bî cum'a xwe li dest bideyî. Ya Rebbil Alemîn ew cum'a heqê te ye. Ew cum'a heqê te ye ya Rebbil Alemîn min efû bike. Bes neçe wela bêje melayekê gote eke sê cum'a li duyêk nekey. Ew kilawa te ne naxwe nik Rebbil Alemîn. Kullu benî Adem xetta we xeyrul xettaîn tewabûn. Bibe baştirîn însan di çawê di Rebbil Alemîn de. Eger te gunahek kir çi kiçike çi mezin, li dû wê gunahê tewbekî mezin bike. Re bêje ya Rebbil Alemîn, bike xatira gewre ezemeta xwe, ez xelet im tu min ef bike. Îlla heq nas neşê biçe xedirê milkêkê dagîr key ya darêkêkê bibire. Ya biçe temate xiyarê dîkî bidize û paşê bêje ya Rebbil Alemin tobe. Naxwe. Xuday Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî tobe hinde xwe ji gunahê biparêzin her wekû şiwanekê yê bi heywanê xwe rawestay û ziraeta kesekî yê li wêrê şiwan nahêlîtin merek ya biznek dewê xwe bidete ziraeta ew kavayê. Bijî çend besît e ku eger biznekê ya merekê heywanekê devê xwe hate biçek xiyar ya temate ya ziraeta kesekê çend besît e. Dê çendê xwe bes çi ye bêjîtin xwe biparêze heta ew hinde jî bin Rebbil Alemin gelek zor e. Ettaibu mine'z-zenbi kemen la zenbe leh, Ewê ku tobey li gunahê diket her wekû çi gunah lawê nîne. Ve birayne daîmen dilê xwe da bêje, noke jî ke min bêje, Estagfirullahel-azîm we etûbû îleyh. Dilê xwe da bêje, Estagfirullahel-azîm we etûbû îleyh. Estagfirullahel-azîm we etûbû îleyh. Aqulu qewlî hada estagfirullah lî we lekum we lisairil muslimîn. Îstîxfarê bikin, li Xwedê bixwazin gunahê min yê din ku yê dayik û bavê me hemiya û kesûkarê me hemû misilmana Xwedê li xweş bin. Amin amin velhamdülillahi rabbil alemin. Elhamdülillahi rabbil alemin.